mahsa Yahya Kamçıkir binirin hakikaten melevle hayata vil mamustatiya ve dinere yani dibe biraji dibe bavji dibe zanaji dibe ruspiji jibo xwendekarên xwe çi lazım be dike min haberê xwe bidin Diyarbekirê muhabirê me nûçegiyanê me Ahmet Tokuşeye Ahmet sıbata bixêr ve rojete bixêr be mamoste Yahya jî wê bibe mêvanê te tabii hakikaten mamosteyeke em bêjin bi xebatên xwe bi xîreta xwe dibe mînak ji bo herkesî lewra ji bo xwendekarên xwe her tiştî dike ne bi tenê ji bo xwendekarên xwe ji bo civata xwe jî ji bo meseleyên civakî jî dixebite wê çi bêje gelo Birêz Yahya Kamçı. Gerek spas Mehmet Baki, mamoste Yahya Kamçı birası hecde sale kolu Diyarbakır kare mamostetiye dike o pişti mesai ji şokle piroz dike levra dınav gel da digere perskirike gel her çağrısı dike lehereme perskirike herimezin xuyndariye o Yahya Kamçı ji de komisyona açtı da her oha ji digire o hatta naha ji emkarın bejin 1200 malbata lehevanine ev ji birası tişteki pır giringe pır taybete jiber ki mamoste Yahya Kamçı par ji deste Serokuma Recep Tayyip Erdoğan ji xalata qenci girt bu jiber ki meji ji bu roja mamoste Yahya Kamçı kir meyvan ve şanakura Yahya Kamçı nahal poliye dersi de merhaba biraz serida دیسا روژه ماموسه پیروز کن اوجبو خالته ام ته پیروز کن دسری دا ام ویا بجن ته بچه هوایی د کمیسیون آشیده جیگرد او حتی نها اون خبات کی شغل کی چواد کنگلو سپاس کم د برنامه و دازی تمام حواله خو ماموسه حواله خو روژه و پیروز کم اوی کمیسیون جیگرتنا من او دولت مدا باجار مدا سعید اشانی اپی حج سعید مد گوتن دوی ولات دا نزدیکی 1000 حب مالبات لبانی بو تکلیکی کامه چه بو گو تو چیکاریدم گو از ماموسته گو تو به آلیکاریم بکیم گو تمام کتنا منا ناف کمیسیون اوسا چه بو 10002 دا نزدیکی 15 ساله دنا به کمیسیون ادامه حتی انا آپی حج سید و بمه یعنی 1200 حب زیادتر مالبات ملوانیم اوی و مالبات مثلا بچه که مالبات که سومتی دنوادایه خونداری دنوادایه دلمانی دنوادایه امتشن وارد کم تکلیه اما مالبات ikna dikin ondan sonra em dile wara digirin em kesek zîdûyê da ku sıkıntı ka bu pirsgeriye derkan illa peret kemin têkiliye em ê pirsgerî ji ortaya radikin û her du malbatê ku qebûl bikin rojek em belû dikin nîşan dikin duê esnê da em wad binê Qur'anê re derbas dikin û vî welatê de em bijin ki rûspiyê me kînin û em bijin ki evê ku mesela pêşbaziyê vî welatê kîn em gazî wad dikin em wad bin ew zê dibin şahîd ku way hemû dibinê Qur'anê re derbas bûne û bi merasim ka coş em evet aşitî li dar dixin. من آشیل دار دخن یعنی من وان مالبت تا چوا اقناع کن لورا کو وان خونداری به 100 سال دوام دکه او گلک مروجی تنکشتن yani. Ben em dişin mesela ew zanı em safitiye dile xwat kirin navî işî. Yani em bêbêjin ki em dişin illa hûnê li hev bêne diyan nine. Em mînaxa ji wadin mardinê. Ondan sonra em bêjin ki di Qur'anê Kerîm da divî welatê me de tiştê ku mirovê me ser ikna dibin. Mesela ayetin hadîsin divî welatê de mesela em bêjin ki gotina pîrekê li erdê nayê yani nayhîştin. Em mesela em dişin xedavijin pîrekê wazî em vî evî işî bi dawî dikin yani. Rıca minnet jwara. Rıca minnet. Ême rıca minnet yani. Rastî dema ku di navcivakê de xwendari hebe herî zêde pîrek, zarok, xwendekar pirskirî digirin. Yani kesî malbatê wan xwendar bin xwendevanê ve pirskirêkî çawa dikişînin. Ana mesela biner perwerderî heqê mirovatiyê ye. Fakat vata xwendariye bu ve xwendari heqê mirovatiyê tê alîkirinê. Çawa em bêjin ki perwerderiye wî tê asengkirin vî xor tê me keçikam em bêjin ki di bo ku li Ararat li Arî filan perwerderiya xwe bibîne ya zî li İzmîrê bibîne wata ku navbera di malbata da
yazın malbata wî bike ve xundariyê wê perwerdariya wî bi dawî dibû. Çünkü kuştin meselesi ye. Pêşe rojê de belkî dibo ku tiştkê nebaş bê serî wî ew xwendivaniya xwe bi dawî dike û tê mala xwe de artı xwe diparizin ku da ku biçin yani. Elbette hem mamostayı hem jî nûnerê aştiyê xeynî vê şoxletê gelek girîn kenet karî kerem xwe ji wan ji min re bêjî wan. Divî welatê me de zanu ki hem divî welatê me de hem de tamamê Tirkiyeyê de mirovê asenkar hene alîkariyê me li ser jiyana wa ye. Em bêjin ki em çi dikin ji bonê wa ji bonê pêşeroja wa em hemû namzetê asengariyê ne. Diba ku em birêda çûn me qezayekî ji derbas kirin wisa û ji bonê wî away gerem mariv yani ji vêya dûr nemîne. Balkişiya Maria ser asengara bo ji ber wî away em rabin mesela me kampanya çêkiribûn kampanya çi bû mesela me mawî qapak top kirin bi xwendivanê xwe re bi mamosteyê hevalê xwe re bi malbatê xwendivanê xwe re nêzîktirê sê cara da nêzîktirê 5,000 heb mawî qapak me top kirin û piştî wî zî me çi kir me atık yax top dikir atık pîl çünkü ev ji bonê ki erdgehiyê re ji bonê erdgehîka paqij re vê zanabûniyê ku em ji bonê ku bidin xwendivanê xwe me bi hev re mesela em bêjin ki pîlekê ku mariv bavêjê nêzîktirê 10,000 metrekarê cî qirêj dike. Mesela kevçîkê rûnê şewtandî tepkî nav 2 ton avê û 2 ton avê ew dike. Ji ber vî away em xwendivanê xwe derheqê vîya de agahdar dikin û em bi hev re kampanya dikin. Mesela me nêzîktirê 10,000 kilo yani 2 ton me atı yağ top kir. Ev em dişînin yani ekobê bigirin em din wa ji bonê ew re at gerî dönüşmê re û piştî wî zî atı pîl zî mesela sala çûnê me da şarederiya bajarê mezin ew kî dixwaze em din wa va tiştê wisa me dikin. Ayrıca li hundirê navçeyê Sûrê zî van malbatê ku alîkariyê dixwazin. Mesela hem alî aboriyê de hem alî xwarinê û xwarinê de û hem zî ji alî perwerderiyê de em rabin alîkariya wa dikin bi mirova re. Bi kê re mesela bi nas û dost û hogira re em çin alîkariya wa dikin. Bu eğitim o beykesin nasıl? Ji bonê yetîm û bêkesa. Yetîm ondan sonra sêwî vana nîşanê wa meranin em çin ziyaretiya malbata em hem wan kesa dibînin hem zî em bi wara dikevin têkiriyê yani em de weke bira. Li Türkiye 18 milyon mamoste vazife dikin, prastikarekî pir rûmet dikin. Mamosetê ne bi tenê ku hîwan hînê matematikê, xwendevarên hînê edebiyatê bikin. Yani barekî giran li ser milyon ne olsa yani tu xwezî peyamê çi bidî yani ji bo wê? Ji binê vî away mesela bibêjin ki îro em mamostenin em di nav gev da di nav welat da di nav xwendivana da di nav malbata da gerem belûkirî bin nîşankirî bin mesela em bibêjin görevê me sadece em bêjin bêne di dibistana da dersê bidin û em dersa me xilas bû em harin malê ya em har qehwekî nine gerem harî bikevin nav cîwakê nav malbata û alîkariya wa bike çünkü em beşerin yani sefaviye mirovin gerem harî bixebitê. Em dîsa te pîroz dikin, te û hemû mamoste pîroz dikin. Savî spas dikim ji binê Belê Mehmet Bakî me got dawiye hefteyê dîsa xwendekar her wiha ders dibînin hem dersa dibînin hem jî car caran külema dibînin dîsa xwendevan ki em Muharrem merheba ji te re ka ji me re ca stranekî Kurdî bêje ji me re. Li peyte pergeriyam Müteferisili herciyam Vekevan serbaniyam Çavreşamın Li peyte pergeriyam Müteferisili herciyam Vekevan serbaniyam Le çavreşamın Gelek spas. Belê Mehmet Bakî, xwendevarên Diyarbekir dawiya heftê jî dersa bînin strana dibêjin, mamosteyên we Yahya Kamçî û hevalî wî jî dersa wan din ji bo ku van xwendekara sibê ro mezin bibin, ew jî karekî xweş bikin ji bo Tirkiye, ji bo heremê.
Ahmet gelek spas malata va u em spasya xwe ji bo Yahya Kamçî jî bikin